Yekî gotiye qirêdî qartî dişixulînim lê borc deynê xwe ez nadim. Got bihêlê bi ser ve bikeve, îdî ava tu dikeve fayîz zêde nehêle got deynê te bi ser ve bikevin. Di zemanê wê de zû bide de qena banqa fayîzê ji te nastênê. Got ji te bistênê îdî tu jî gunehkar dibî. Ma wekî du yanî tê ew awê got çê li banqa wilo çê navê wê mo çê dikanê wilo pere bi te re nînin tu lê dixê îdî ji perê te ser deyn dinivîsênê Lê bi şertê ku faîz ne wê standin. Yekî gotiye ma kurikek û keçikek bi hevdû re hevaltiyê bikin yanî bibine sevgilî. Ma heram e tebî heram e. Bê nîkah kurik û keçik bi hev re hevaltiyê bikin kêr nayê. Tu herê malekê mêvandarî, yek werê mala te mêvandarî bê izna te herê ji dolaba te xwarinekê bênê. Keyfa tê werê, tê qebûl kê, tê adiz nebê. Belê. Ê Xwedê Teala jî destûra wî kurik û keçikî nedaya ku bê izin bi hevdû re hevaltiyê bikin. Ha bila bi izin û nîkah û helaliya Xwedê bê, serçava bê nîkah çênabê. Erê rast e. Yaw kafir li ser vî sinetî dixebitin, çêdikin. Ku misilman jî bixebitin wê çêkin. Lê dewletê misilmanan nînin kî ku çêbikin. Got dewletê Mislimana hebana wan jê çêkiribana. Îdî îş got dewlet hebê. Ê dewlet nînin. Ya wana ê kafir jî bê. Qanûneke Xwedê, quraleke Xwedê di kaînatê de heye. Kî wê qanûnê bêne cih, wê Xwedê bi dev wî beyênî. Qanûna di kaînatê de. Mesela erdê te jî heye, erdê kaf, yekî kafir jî heye. Tu li mala xwe rûnê, tu cehdê xwe nekê, tu tobeyê xwe nereşênê, Xwedê Teala dexla te şîn nake, bêndera te wê virt û vala bê, genimê te çênabê havînî. Lê ew ê kafir cehdê xwe bike, tobeyê xwe bireşênê, paleya xwe bike, wê genimê wî hebê, genimê te nîne. Weze kî wê qanûna cehd bênê cih, wê Xwedê genim bidê wî. Kafir jî bê wê Xwedê bidê wî û go wê qanûna cehd û tovreşandinê neyênê cih, misliman jî bê Xwedê genim nadê de. Êdî ev sineet jî wilo. Ev sineet jî wilo ne. Misliman dewletê wan nînin ku leb bigihêne hev leb rûnin û sineeta çêkin. Kafir çêdikin. Em misliman em pev ketine. Kafir jî va sineeta çêdikin. Mana wê nawe ku zehf ji me aqilî tirin. Na mana wê nawe yanî em çê nakin. Em sist in. Cuhtê min jî heye, erdê min jî heye, ê yekî kafir jî heye. Ew diçe cuht ez naçime cuht. Naxwe ez ji wî bêhtir cuhtkar im lê min malê min sistayî kiriye. Ew weke min ji cuht û çandiniyê fêm nake jî. Lê gava ez rûnim ez ê mêlme bêginim. Dibê rûvîkî gerok çêtir e ji şêrekî razayî. Tu şêr jî bê lê got tu li mala xwe bimexelê tê ji nêza bimirê. Lê tu rûvî jî bê wextê got tu bigerê tê têr xwe. Ha. Mînaka xweş bû. Belê.